Dema xweş be bînerên hêja îro 19 Kanon 2020 ji rojan roja şemiyê ye bûyer û geşadinên ku li seranserê cîhanê û herî balkêş derketine pêş em ê hewl bidin di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Nûnerê Bilind yê Polîtîkayên Parastin û Karê Derve yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell piştrast kir ku ajandeyên derve yên dewleta Tirkiyê ne li gorî siyaseta Yekîtiya Ewropayê ne. Borrell behsa girtina cezayên tund li dijî dewleta Tirkiyeyê kir. Josep Borrell bang li Tirkiyeyê kir ku dev ji polîtîkayên xwe yên dijminahiyê berde ji ber ne li gorî berjewendiyên Ewropayê ne. Borrell di gotareke ku li ser malpera Yekîtiya Ewropayê de hatî belavkirin destnîşan kir ku Eger Tirkiye nêzîkatiyên xwe yên dijminane dewam bike, ew ê cezayên tund li dijî wê bibire. Nûnerê Bilind yê Polîtîkayên Parastin û Karê Derve yê Yekîtiya Ewropayê da zanîn ku siyaseta ku Enqere li Derya Spî dimeşîne bandoreke neyînî dike û destnîşan kir ku ajandeyên Tirkiyê yên derve ne li gorî siyaseta Yekîtiya Ewropayê ne. Li aliyeke din Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan bi rêya vîdeokonferansekê li gel Serokwezîra Almanya Angela Merkel axivî û spasiya wê kir. Erdogan daxwaza vekirina rûpeleke nû li gel Yekîtiya Ewropayê kir. Zu einer Demokratie dazu, das erfahren wir alle miteinander jeden Tag in demokratischen Staaten. Li Yemenê bi derketina biryara komarî re wê hikûmeta nû ava bibe û navê li endamên wê were kirin. Di daxuyaniya ku di ajansa Yemenê hatî weşandin de wiha hate gotin, Piştî şopandina destûra Komara Yemenê, Însiyatîfa Meclisa Hevkariya Kendavên û encamên diyalogên nîştîmanî û peymana Riyadê pêk hat. Serokê Hikûmeta Yemenê yê nû Muîn Ebdulmelek got, Baweriya wan bi desteka birayên me yên li qiraltiyê û dewletên hevalbendên piştevaniyê rawabûnê xurt e. Ebdulmelek di peyama xwe ya li ser Twitterê weşandî de hêviya başbûna rewşa li welat anî ziman. Li aliyeke din jî Wezareta Karên Derve ya Erebistana Siûdî pêkanîna hikûmeta Yemenê ya siyasî û Meclisa Demkî ya Başûrê jî ji peymana Riyadê re pêşwazî kir. The main drivers of the economy of the cities. This is the main pillar that any city can live. Yemen yek ji welatên herî li Rojhilata Navîn ku ji ber şerê mezhebî ji hev dikeve ye. Komîsyona Bilind a Penaberan a Neteweyên Yekbûyî dibêje bi qasî 24 milyon kes pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Ev kêm nayê ev kêm yan jê zêdetir nayê zanîn lê ya ku tê zanîn tişta li ber çavan tê dîtin e. Ew jî bi sedan Yemeniyên li başûrê bajarê Tayz şikeftan de dimînin ji bo vegotina rewşa wan pêwîstî bi gotinan nake, dîmenên heyî her tiştê bi awayeke zelal vedibêje. Şerê mezhebî û wêraniya li Yemenê, li aliyekî hêzên Hûsî û li aliyê din jî artêşa Yemenê. Rewşa heyî koçberî, hejarî û wêranî ye. Zarokên piçûk û kesên temenê wan têgihiştî Bi qasî 600 kîlometre ji bajarê Teîz dûr di şikeftan de ne. Bi qasî 300 malbat li van şikeftan de dimînin. Rewşa jiyaniya koçberan li ber çava ye. Di nava xaka welatê xwe de koçber bûn dibe ku ji bo wan hesteke pir cudatir be. Yemeniyên di şikeftan de dimînin qala rewşa xwe dikin û dibêjin, Ne di aliyê pêwendiyên jiyanî de û ne jî yên pêwendiyan de tiştek tune ye. Kesên koçberî herêmê bûne ji rewşa şer bêzar bûne. Fona Alîkariyan a Zaroka ya Netewên Yekbûyî, UNICEF, di meha Cotmehê de bi raporekê bal kişandibû ser hejariya li herêmê û diyar kiribû ku ji her pênc zarokeke Yemenî yek ji wan bi nexweşiyê ketine. Li gorî daneyên dawî yên Komseriya Bilind a Penaberan a Netewên Yekbûyî ku parve kirî, Ji ber şerê navbera Hûsî û hikûmetê de nêzî 3.6 milyon kes ji cih û warê xwe koçber bûne. Her wiha zêdeyî 24 milyon kes jî pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Zêdeyî 300 xwendevanên ku ji aliyê çeteyên Boko Haramê yên li Nîjeriyê ve hatibûn revandin hatin rizgarkirin, xwendevanên hatine rizgarkirin gihiştin malbatên xwe. Beriya hefteyekê çeteyên Boko Haramê êrişî dibistaneke li Kankara kiribû û zêdeyî 300 xwendevan revandibûn. Fermandarê Artêşa Nîjeryayê Lokman Umayê jî got, wan xwendevan rizgar kirine û anîne herêma Katsînayê. 344 xwendevan di bin parastina hêzên ewlekariyê de gihiştin herêmê. Hate hînbûn ku rewşa xwendevanan ya tenduristiyê baş e. Çeteyên Boko Haram yazdehî Kanûnê bi şev êrişî dibistaneke li herêma Kankara ya eyaleta Katsina kiribû. Piştî vê Serokwezîrê Nîjargeyê ragihand ku ji bo rizgarkirina xwendevanan dest bi operasyonê kirine. Xwendevanên ku hatine revandin bi rojan li daristana Rugo hate girtin. Hevdeyê Kanûnê Rêveberiya Eyaleta Katsina ji çapemeniyê re ragihandibû ku wan xwendevan ji destê çeteyan rizgar kirine. Bilin bi Afrîkayê dewam bikin li Somaliyayê 16 çeteyên Hereketa El Şebab di encama operasyoneke ewlehiyê de hatin kuştin. Artêşa Somalî bi daxuyaniyeke ragihand ku doh di encama operasyoneke hêzên El Denîb ên taybet li parêzgeha Coba Jêrîn 16 çeteyên Hereket El Şebab ku di nava wan de sê serçete hebûn hatine kuştin û şeş jî hatine girtin. Artêşê her wiha diyar kir ku li heman parêzgehê navendên tevgerê hatine rûxandin. Ev operasyon piştî çeteyên Hereketa El Şebab sî kesên ku di nava wan de fermandar û berpirsên herêmê hebûn kuşt pêk hat. Li Tunusê çeteyekî DAIŞ'ê di encama operasyoneke hêzên ewlehiyê de hate girtin. Wezareta Hundirîn a Tunusê bi rêya daxuyaniyekê ragihand ku înê hêzên ewlehiyê operasyoneke leşkerî li dijî navendeke çeteyên DAIŞ'ê pêk anî. Di encama operasyonê de çeteyekî DAIŞ'ê ku amadekariya operasyoneke terorîstî dikir hate girtin û gelek cebilxane û alavên teknîkê jî hatin desteserkirin. Li herêma Fîşhawk ya bajarê Cape Town ya Afrîkaya Başûrî di encama şewatekê de hezaran kes ji cih û warê xwe bûn. Di encama şewata li herêmê de bi hezaran xanî şewitîn. Li gorî agahiyên ji herêmê hatine parvekirin, di şewatê de çar heta 5000 kes ji cih û warê xwe bûn. Xaniyên ku ji saç û daran pêk tên li pey xwe dîmeneke wêraniyê hişt. Tevî vê yekê niştecihên Fîşhawk ji bo careke din xaniyê xwe çêbikin ketine ber rakirina wêraniyan. Ji ber rakirina bermahiyên ji şewatê li herêmê dûman radibe. Heta niha sedemê derketina şewatê nayê zanîn. Tê payîn ji bo rakirina van xerabeyan du roj wext pêwîst dike. Li herêma Çiyayî ya Qerebaxê di encama teqîna mayînekê de leşkereke Rûsî mir. Li gorî daxuyaniya ku ji aliyê Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ve hatî dayîn de wiha hate gotin, Dema li herêma Şûşe ya Qerebaxê xebatên paqijkirina mayînan pêk dihat mayînek teqiya. Di encamê de efsereke Rûsî ku birîndar bûbû dema rakirin nexweşxaneyê mir. Efserê Rûsî di navenda xebatên mayînan a navnetewî ya Rûsyayê de kar dikir. Meha derbasbûyî jî li herêmê dema lêgerîna paqijkirina mayînê de mayînek teqiyabû. Wê demê leşkereke Azerî mirîbû û yek ji Rûsî birîndar bûbû. Piştî şerê 44 rojan ku li herêma Qerebaxê di navbera Azerbaycan û Ermenistanê de dehê mijdarê bi navbeynkariya Rûsyayê peymanek hate îmzakirin. Li gorî peymanê herêmên ku Bako bi dest xistine wê di bin kontrola hêzên Azerbaycanê de bimîne. Her wiha wê sê herêmên din jî ji bo Azerbaycanê werin dayîn. Hêzên Rûsî jî li herêma tampon ji bo şopandina hêzên şandibû herêmê ye. Belê her bi Qerebaxê em dewam bikin, Meclisa Nûneran a Belçîkayê bi pêşnome biryarekê êrişên Azeriyan yên li dijî Herêma Qerebaxê şermezar kir. Meclisê ji Tirkiyeyê jî xwest ku dawî li hewldanên xwe yên leşkerî yên têkbirina aramiya li herêmê bîne. Di pêşnameya ku hemû partiyên Meclisa Federal a Belçîkayê bi hevre amade kirî de dijminahiya Azerbaycanê ya li dijî Qerebaxê hate şermezarkirin. Daxwaz ji hikûmeta welat hate kirin ji bo Ermeniyên di şer de ziyan dîtine alîkariyê bike. Parlamenterên Belçîka diyar kirin ku pêwist e şêniyên li herêma Qerebaxê bi xwe biryara jiyana xwe bidin û ji bo vê jî divê rêz were nîşandan. Di pêşnûmeyê de îşaret bi rolê neyînî yê Tirkiyeyê di şerê li herêmê de hate kirin. Her wiha bang li Tirkiyeyê hate kirin ku dawî li kiryarên xwe yên destwerdana leşkerî ya li herêmê bîne. Komîteya Ermeniyan a Belçîkayê ji ber helwesta parlamenteran spasiya wan kir. Berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiyeyê Hamî Aksoy li dijî vê pêşnûmeyê bertek nîşan da û got, Ev yek nabe bi dîrokî ne jî bi hiqûqî û ne jî li ser erdê ti rastiya xwe nîne. Terörle mücadeledeki bu kararlı duruşumuz Wezareta Derve ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê biryar da ku konsulxaneyên xwe yên li Rûsyayê ji bo demeke bidin sekinandin. Kongre di dehê Kanûnê de bi danezanekê hate agahdarkirin. Wezareta Amerîkayê rastî êrişên sîberê hatibû ji ber vê yekê jî Amerîka hackerên Rûsî tawanbar dike. Li ser van êrişên sîberê aloziyeke mezin bû û Amerîka biryar da ku konsulxaneya xwe ya li Vodovoskiyê bigire û xebatên konsulxaneya Yekar Bungrê jî bi demekê bide rawestandin. Li gorî nûçeyên tora CNN, Wezareta Derve roja dehê Kanûnê Kongres bi danezanekê agahdar kir. Berdevkê Wezareta Derve ew biryara piştrast kir û eşkere kir ku derbarê konsulxaneyên Rûsî yên li Amerîkayê ti çalakiyek nehatiye pêkanîn û wiha got, Wezareta Derve Mike Pompeo bi Balyozxaneyê Amerîkayê yê li Moskowayê Johan Slovan re axivî û biryar da konsulxaneya li Vladivostkê bigire. Her wiha xebatên konsulxaneya Yekperabongrê jî ji bo demekê bidin sekinandin. Her wiha ne diyar e ka Amerîka dê biryara derbarê konsulxaneyê de kengê bi cih bîne. Li Fransa ji bo bi sedhezaran kesên bêqaxez bibin xwedî statu û li paytext Parîs û bajarên din çalakî hatin lidarxistin. Li tevahiya Fransayê nişteciyên ku jimara wan bi sedhezaran e û weke bêqaxez têne zanîn hê çareseriyeke teqez nehatiye dîtin. Bi hezaran kesên distûra wan a rûniştinê nîne li tevahiya welêt mîna meha Gulan, Hezîran û Cotmehê şevê din careke din çalakî pêk anîn. Li gel paytext Parîsê li bajarên Bordeaux, Marsîlya û Strasbourgê bi hezaran kes hatin cem hev û daxwaza mafên xwe kirin. Piraniya çalakgeran penaberên ji welatên Afrîkayê bûn. Tê zanîn piraniya koçberên bê statu ku jimara wan di navbera 300 heta 600 hezarî de ye li bi salan in li Fransayê dijîn. Lê hikûmet li şûna ku çareseriyekê teqez bibîne, biryar li ser da tenê sed du sed kesin koçber bibîne û xwedî mafê wan ê welatîbûnê pêk bîne. Federasyona Futbolê ya Navneteweyî FIFA lîzerên herî baş yên 2020 an eşkere kir. Çav careke din li ser Cristiano Ronaldo û Lionel Messi bû lê golkerê Bayern Münihê yê Polonyayê Robert Lewandowski ji aliyê FIFAyê ve di navbera xortan de weke lîzerê herî baş yê sala 2020 an hate destnîşankirin. Her wiha rahêner û di futbola jinan de jî lîzerên herî baş hatin eşkerekirin. Belê em li rapora hevalê me Rûdîn Çawîş û hevalê me Mihemed Şêx temaşe bikin. Gute Mannschaft haben wir ja, wie gute Coach haben wir und dass alle wir arbeiten in gleiche Richtung. Thank you very much. Um, yeah, I hope to see you soon too. Um, although it is very cold in Manchester. Yeah, of course. Uh, thank you very much. It's uh, one of the best years uh, of my career. Of course, we. Um... Waouh, déjà c'est une très belle récompense. Je suis beaucoup surprise parce que j'étais entourée de très grandes gardiennes. Holandayê. Of course, we have had a great development. I received the ball in my own box and it was the best option to pass and but I couldn't find any option. And... Ma sinceramente non so manco se stossi facendo la cosa giusta, mi è sembrata la cosa. Her wiha FIFA lîsteya 11 lîzerên xurt jî aşkere kir. Alisson Becker, Trent Alexander-Arnold, Sergio Ramos, Virgil van Dijk, Alphonso Davies, Kevin De Bruyne, Thiago Alcantara, Joshua Kimmich, Lionel Messi, Robert Lewandowski û Cristiano Ronaldo. Belê Qetera ku wê malovaniyê ji Kopa Cîhanî ya 2022 re bike ji niha de amadekariyên xwe ber bi dawiyê ve tîne di 48emîn roja netewiya Qeterê de stadyuma Ehm El Bin Elî jî hate vekirin. Stadyum doh bi merasîmekê hate vekirin. Ev stadyum wê di maçên FIFA ya 2022 a Kopaya Cîhanê de werin bikaranîn. Stadyum niha du sal jê re gereke in ku bibe û pêwîstiya vê yekê jî dewam dikin. Yek ji rêveberên amadekarîna stadyumê Abdullah El Ferhanî kêfxweşiya xwe ya di amadebûna vê projeyê de anî ziman. El Ferhanî got, ji ber vekirina stadyumê di roja netewî ya welat de ew gelek kêfxweş in û serbilind in. El Ferhanî anî ziman ku di avakirina stadyumê de wan 90% pergalên nû bikar anîne. Sekreterê Giştî yê Komîteya Bilind a Mîras û Girtinê Hesen El Tewhadî jî diyar kir ku ev stadyum 40,000 temaşekiran dihewîne. Belê bînerên hêja bûyer û geşedanên herî balkêş û sereke li seranserê cîhanê me hewl da di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Em dibêjin heta roja sêşemê bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.